Dem baş temaşavan heja iş bername mejarekum mevanek Disamboranın evek zanin de maha ilone de Avrupa'ya gelek çalaki o xabatanın yekje mehricana kulsezde ilone de mehricana çand o zaman Kürt ve Avrupa Almanya pek be yardımcı civina veziran Konseya Avrupa'ya ser mafi heviye ve berdam ke tekrar ve geci eme be hefselo ke kercedeke biraz engin sever bakın biraz enginden baş. Dembaş Serçava. Seri de mericanek peşameli ev merican her saat dersin isal siv semin mericanı. Hani ki Almanca ve mericanı o xabatı hatana çıkının o plasajaya tukar merpar ki. Tabii despeki em dikarim bêjin sü di sale bê navber gelê Kurd diasporada wekî parastina çanda xwe, parastina zimanê xwe, parastina nasnama xwe her qadê da di Parîzê vî aliyê de çalake dar dixe. Böyle. Ser vî esasê jî işte festivala navnetewiya Dervay Welat yê Kurdistanya dest pê kir. Ya yekemîn hezar resul nodu diye da dest pê kir. Yani. Ev îsal Swîsyeyê min e em li Dortmundê li dar dixin. Tabii bi tevlîbûna ya kesên ki li Fransayê, Belçikayê, Hollandayê, dîsa İsviçre, Avusturya û tevayê Almanya diskinin beşdarê vî festivala Swîsyeyê dibin. Böyle. Heta nanka nîskê şeş meyê me amadekariya vî festivalê dest pê kiribû. Em hatin asta dawî ji xwe sêzdeh meyê hindik maye. Vî Böyle. aliyê de hemû ji bona kar û xebatê wî bi taybet hediya bi vîya girêdayê programekî û xurt heye. Tabî hem rojeva gelê Kurd ya kîro têda jiyan dike rastiya rojhilata navîn diyare û pêvajoya 27 Sibatê ya rêbera xwe dest pê kiriye. Servê esasê bi navê bi rêbertiya azad berdê civaka demokratîk çanda xwe biparize. Böyle. Servî şiarê em festivalê dar dixin ki çar perçê Kurdistanê de ew ê gelê me tevlê be. Bi vîya girêdayî ki heta nanka bi gelê Kurd ra bi tekoşîna wî ra bi hev ra piştgirî daye dostên me ew ê beşdarî festivalê bin. Böyle. Festivala ser esasê xwe parastina ser asimilasyonun kriminalizasyonê ya çandê ye bi vîya girêda jî ew ê gelekî kesên beşdar bibin. Tavî naveroka wî de wekî programa wî de jî gelek dostên me biyanî parlamenter, şaradar bi vîya girêda yekîn heta nanka ji bo çareserkirina piskirêka Kurd û azadiya rêbera poya hemle dest pê kiriya dostane wê tevlê bin. Bi vîya girêda jî tavî çar percê Kurdistanê de ew ê hunermend beşdarê vî çalakiyê festivalê bin. Em ser vê esasê banga xwe ji ser dîsa dubare dikin Böyle. ki bona parastina çandê, bona parastina ziman, bona parastina nasnamê nava diasporayê da werin em bi hev ra kesên ki çar perçê Kurdistanê da mecbur mane li Avrupayê jiyan dike werin tevlî vî festivalê bin em sezdemeyê bi coşekî mezin em ê gelê xwe vî festivalê de em ê pêşwazî bikin. بله بکرتاسی لگوری سالم بره افسی سه ساله سرها مهرجان تل درخسن تایبەتمەندیە ئیسا لەگۆری ئەندنە چییە؟ Ya tabii ev şerên ki roşlata navînda derketiye holê ve derida bin hegemonya deslatlara da gel tên qetil kirin bi zihniyete netew devletê gelên sivîl tên qetil kirin ji vanan yê hetanan ka hatine qetil kirin yekşî gelê Kurd e. بله Çünkü va sed salên çûyîn de ser esasên asimilasyon inkar û tinekirinê êrişekî dijwar ser gelê Kurd tê meşandinê. Gelê Kurd îsal destpêka îsal de bi banga aştî û civaka demokratiya 27 Sibatê ya rêbera xwe kir bi hêviyekî mezin bi coşekî mezin xwedî derketina vî pêvajoyê kir wê dereda rol û misyona xwe dît û erka her û mezin jî da ser milê xwe ji bo wî yekî pêwîst e hemû gelên me ser vê esasê tevlîn festivalê bin. Ev festivalek wekî finalê ye. Demên pêşê de bona çareserkirina piskirêka Kurd pêwîst em tevayê cîhanê de
mijareki sereke wek bigrin dest û ji bo wî tekoşîna xwe bidin meşandinê ve bi salan têkirin ama wekî finale hatine dawî em dikarin bi ruhekî netewî bi hêzekî netewî em dikarin vî piskirekî çaresel bikin. Ev jî girêdayê tekoşîna gelê Kurd e, sekna gelê Kurd e. Ji bo wî yekî îsal gelek giring e em vî bersivê pêwîst e li qada festîvalê de nîşanê tevayê cîhanê kir. بله به تایبەتی چ ماڵ ئەڵمانیایی ئەم بێ پرسێژ بکەن یعنی تایبەتمەندی ئەڵمانیا بزانەبوون هاتی بژاتن ئەم Ne tabii despêk hetan anka me despêka işte hezar nesu nod diye da şey Almanya boxume kir bajara بله boxume despêk kir. Tabii em bi teybet gelin mezedetir li Almanya jiyan ke gelê Kurd. بله Milyonekî yani bir resmi milyonekî sesit hezar Kurdistanî li Almanya jiyan ke vî dawiye koçberiya vî dawiye da diskê 2 milyon Kurd li Almanya jiyan ke yek şey Almanya navenda wekî nizîkî Fransa, Belçika, Hollanda, İsviçre navenda wî de ye gel dikare lêdera da zû xwebîne qada festîvalê bona بله viya jî tabii yeşî nizîkatiya dewleta Almanya li hemberî gelê Kurd ew jî diyar e hezar nesu nod û sisiya yani festîvala yekemîn şûn da qedexekirina ser tevgera azadî çêbû hemû بله tekoşîna gelê Kurd vê dere de hat qedexekirin li hemberî wî jî pêwîst e em bi seknekî demokratîk em bêjin kem ne teröristin. Eğer win terörist digerin kesin ki terörizmê din meşandinê diyarin herin li hemberî wan بله tekoşîna xwe meşînin em mapê xwe wekî gelin nava Avrupayê da jiyan dikin aliyên ziman da aliyê çand da em dixwazin vê dere de jî wekî wan jiyan bikin em ê vî mesajekî girîng bidin ji bo navê Almanya pêwîst e. بله باشه مگو مها ایلان وب چالاکیان در باس به و لالی کی مهرجان لالی نجی کنسای اروپا وزیر کنسای اروپا و بجبن سالا پار دیسات مها ایلان ده جویا بون و تکلداری مافیا هیویه جی ترکیه هشار کربو و سالک دا بو ترکیه دبی به واجوه ده پلان سازی و برنامه جبونا مافیا هیویه البرچه هیه و چی بکرن کی بشتار ببه و هنی الهمبری به کچب کن Tabii ji bona azadiya rêberapo pekuşînekî mezin bi salane gelê Kurd de. Roja komploya navnetevî dest pê kir hetanî îro 26 salê xwe temam kir. Bê navber tekuşînekî mezin gelê Kurd bi dostên xwe da qadên diaspora da dide. Ji bo wî yekî tekuşînek mezin bedelên mezin hat dayînê. Tabii îro dixwazin piskirêka Kurd çaresel be. Eğer dixwazin roşlata navîn de aramî wê derê de dest pêke pêwîst e vê dere da rêber apo tecrîta ser rêber apo werî şikestinê û rêber apo azad jiyan bike. Ji bo wî yekî ji bona mafên heviyê tê zanin kî meha Eylûl 2024 da wekîn vezîrên Konseya Avrupa biryarekî girtibû. Salekî wexta bûn devleta Türkiye ki vi mücadele bigre dest û pek bine. Tabii li hemberî vê me tekoşîn mezcan. Çünkü salekî dina sistema tecrîtê ew çavê xwe jê ragirt. Salekî dîsa ew sistema qirkirinê li bê navber li greva İmralî berdewam kir. Tecrît daha zêdetir giran bû. بله Bona wî jî tekuşînekî mezin hat meşandinê. Tabii salekî wî qediya vezîrên Konseya Avrupa jî 15 Eylûlê hetanên 11 Eylûlê ew ê civînekî darbixin. بله Nava vî civînê de micarekî jî ev micara be mafê hêviyê be ya rêber apo be. Tabii vî aliyê de berî vîya jî me gelek dosya û kar û xebat hat meşan erdîtin hatin çêkirinê ki xênce gelê Kurd dostên Kurdan jî tekuşînekî mezin meşandin. Li hemberîviya daxuyanî jî dan. Tê zanin ki işte dehê cotme 2023 da ji rêber rapora azadî biskirêva Kurda çareserî hemleyekî namnetewî dest pê kiribû. Bi encamê wî ra jî bi hezaran daxuyanî hatin dayîn. بله û bi vîya girêda jî gelek sendîkayan, siyasetmedaran vê dera da di bangawazî kirin. Ji vana en yê giring jî işte 68
xelatkirtinê Nobelê daxuyanî dan gotin rêberapo pêwîst vî demê de werê berdanî ji bona çareserî azadiya rêberapo pêwîst e. Ji bo wî yekî servan esasen ev tekoşîna gelê Kurd jî berdew berdewam kir. Bi via girêda jî tabii em ji aynı rojê 15 Eylûlê heta 19 Eylûlê de li pêşa konsey yani cê vezîr konseya vezîra civîna xwe dardixwe em ê çalekî rûçkandin bi gelê xwe ra bikin. Kî ew heftekî bidome vê dera de em ê hem hevdîtina bikin hem dosyayên ji bona azadiya rêber apo hatû bi çêkin em ê wan pêşwazî wan bikin û bi via girêda jî em ê bi rastî vê dera da pir net wekî beyana iradê dîsa wê derê de pêşkêş bikin. Çünkü heta nanka hemû rêxistinên Kurdistanê û gelê Kurdistanê her dê dayên dibêje kî rêbera po temsiliyeta me ye, rêbera po îrada me ye. Eğer pêvajoyekî kî dest pê kiribe temsiliyeta me rêbera po ye, gerê rêbera po fîzîkî vê dera da azad bibe. Xênceriya jî paradigmaya rêbera po tevayên Avrupa cîhanê bela bû. Xêncê gelê Kurd bi 10,000 dostên Kurdan biyanî dixwazin bi rêbera por hevdîtin çê bikin. İşte la nava İmralı da sistema İmralı da ev nay çêkirin pêwîst e aliyê fîzîkî rêbera po azad bibe ki em ê vî mijarê wê derê de mijarekî sereke bigrin dest û çalakiya xwe darbixin. Tabii du wî jî navbera 29 Eylûlê heta sisiyê jotmeyê jî dîsa konsey bi xwe ew ê civîna xwe darbixe. Vî civînê de jî dîsa wekî mijarekî mafên hêviyê em ê wê derê bikarbin bikin rojeva wan em ê dîsa çalakiya darbixin. Em bi parlamenterê Konseya Avrupayê ra em ê bi via re hevdîtina çê bikin. Dîsa dostên Kurda wekî ew jî wê derê de vî çalakiyê da cê xwe bigirin. Em hewl bidin kî vê dera de em ê bi wan re hevdîtin çê bikin û biryarekî wan girtiye ki devleta Türkiye heta nanka pêk neaniye birazektekî aliyê diplomatik, aliyê siyasî, aliyê ekonomik li devleta Türkiye bikin ki bikarin vî biryarê bidin çêkirinê. Ji bo wî yekî rol û misyona Konseya Avrupa dîsa ve Komiteya Vezîrên Konseya Avrupa gelek giring e ki ev biryarên ki heta nanka girtine pêk were em ê tekoşîna xwe vî asê da bilind. بله باورکم پارێزerên Rêber Abdullah Öcalan jî yên ku li Ewropayê ser navê mafta devê beşdar bibin her wiha Bele. tê payîn ku barewên Tirkiye û Kurdistanê jî beşdar bibin dîbe kî beşdar bibe kî beşdar nebe plansaziyek wisa an jî agahiyê Tabii çawa weye ya nav zelanîn ama wekîn Büroya Hukukê ew ê tevlîbûnekî çêbe bi via girêdayê parîzên rêber apoyê welat şewê tevlîbin. Tabii parlamenterên ki yê karê dîplomasiyên yên Dem Partiyê çêdikin ew komîte wê tevlîbe hevdîtina çêbike. Bi via girêdayê jî qad Avrupayê da hatta nanka aliyê parîzeriya rêber apo kiriye ev kesana jî parîzer jî ew ê tevlî hevdîtin abin. Wekî komiteyekî berfire ew ê her parlamentera yek bi yek ew ê wê derê da hevdîtin werê çêkirin ki ew ê werê çêkirin vê aliyê de plansaziyê girseyê hatiye çêkirin. بله باورکم دهمان دمیده و دوسیان درباره روشا رهبر عبدالله öcalan و هلوستا Türkiye و گاوناویتنا Türkiye جوی راپور آماده کو پیشکشی کنسیپ کن Tabii 26 sale çatiye jiyan kirin wekî dosyekî werî çêkirin tey xencewî jî pêvajiya nûkî ya rêbera po dest pê kiriye ya 20 Sibatê heta بله îro hem daxuyaniya wê hem hevdîtinê wê de ew jî vê derde pêşkeş Konseya Avrupa werî kirin. باشه هر داوی بانگا و اجبونا برنامه نوار 15 و 19 ایلون ده لپیش کنسای اروپایی بانگا و اجبونا گل اروپایی چی Tabii em bangî li hemû gelê xwe dikin ki vî demê de bi rastî hemleyekî tîrokî rêbera po dest pê kir. Ev hemle ne ji bona gelê Kurd ye. Ola gelê Rojhilata navîn bi taybet gelên nava Tirkiyeyê de jiyan dike. Jiyanekî hevbeş bikarin bi hev re wekî civakekî demokratîk
قبول کرنا به مافین همور ملتان ام دکانم وی داره دا به هفر جیان بکن سر به اساس بنگه هکی مزن شکریه او بانگه کی تیروکی ره برا پوکر بله کی ev پیواجو پی برو بره و هره کی به خبیجینه سرکفتنه به ویسته فیزیکی ره برا پو azat bebe. Ji bo wî yekî ev tecrît ta ki 26 sale li hember bera potê meşandinê heta nanka dawî nehatiye dayê kirin. بله Ev بردم tecrît berdewam e. Ji bo wî yekî hemû gelin me bi ruhekî seferberî yekî dixwaze xwediyê nasnama xwe dere, yekî dixwaze xwediyê çanda xwe dere, yekî dixwaze demên pêşiyê da wekî mirovekî azad jiyan bike, jivakekî azad jiyan bike, pêwîst e nava van çalakya da jê xwe bigire. Em navbera 15 û 19 Eylûnê da li pêşiya Konseya Avrupa em çalakî jî dar dikin. Her kes wê derda jê xwe bigire. Bi vîya girêda 16 Meyê de Festîvala Çanda û Nera Kurt heye. بله Vê dera da jî gelin me bi rihekî seferberî pêwîst e tevlî be. Çünkü qirkirina çandê qirkirinekî millet e. بله Ev komîteyekîn bona nava Meclisa Türkiye'de hatû çêkirin hemû gelê me jî gudar kirin dakin aşikî wê derda bi zimanê xwe nikare xwe îfade بله bikirane ji bo wî yekî parastina çand parastina hemû mirovatiyê ye werin em bi hevra hem xwediyê çanda xwe derkevin 16 Meyê li Qada Festîvalê navbera 15 û 19 Eylûnê de jî li ber Konseya Avrupayê em çalakiya xwe girseyî bi hevra çê bikin em rêberte azad بله ام گلک سپاس کن مالی آوا سپاس سرچوا سرسلام بله به تماشاوان هجام گشتن دوی برنامه های مجارب میوانک مهوزا کو هم درباره مهرجان کل اروپای پک به همجی کنسای اروپای به هفسرو که کجده که ای انگین سبره باهن گلک سپاس مالی آوا